Li ser vê yekê Vivian Fetah nûçegihana Rûdawê li Qamişlo li gel me ye dê zanyariyan bide me. Vivian, kengî ev zarokane radestî nûneratiya Rûsyayê tên kirin li kampa Holê bi dirustî çend zarok in? Yanî ev proseye jî dê çawa be ya radestkirinê? Hawar îro demjimêr sê li gorî dema Rojavayê Kurdistanê biryar e navenda têkiliyên derve yan Rêveberiya Xweser li bajarê Qamişlo pêşwaziyê li şandeke Rûsî bike ji bo wergirtina zarokên wî welatî û veguhestina wan ji bo wî welatî beriya niha Ofîsa Mafê Ofîsa Zarokan ya girêdayî Hikûmeta Rûsyayê ji Mosko ragihandibû ku sîh zarokê wan di nava kampa Holê de hene, wan kar li ser veguhestina wan kiriye. Biryar bû demeke pêştir ew bibirana lê ji ber qedexeya ji ku ji ber vayrosa korona heye ev prose dereng ma. Li gorî zanyariyên ku bi destê me ketine biryar e îro ew her sîh zarokên ku beriya niha Ofîsa Zarokan li Mosko behsa wan kiribû biryar e îro bêne veguhestin. Ev cara suyem e ku Rûsya serdana Rojavayê Kurdistanê dike û zarokên xwe yên ku li kampa Holê hene, yên ku ji li kampa Holê têne dîtin, wan di riya Balafirxaneya Navdewletiya Qamişlo re dibe Balafirxaneya Navdewletiya Dîmeşq, dibe Şama paytext û ji wir bi balafireke taybet dişîne Mosko, dibe Rûsya. Ev zarok zarokên çekdarên DAIŞ'ê ne ku li kampa Holê bê dê û bav in, sêwî ne hawar. Diyê wan û bavê wan çekdar bûn di nava rêxistina DAIŞ'ê de. Beriya niha di şerê wê deverê de hatine kuştin. Di şerê DAIŞ'ê de li Dêra Zorê yan jî li Reqayê hatine kuştin û zarokê wan sêwî mane. Temenê wan zarokan ji heşt salan mirov dikare bêje heft salî, heşt salî. Heya 18 salî jî hene bi giştî. Vivian bi giştî proseya radestkirinê mesela ne bi tenê yên Rûsî ne. Ji bo zarokên din yên çekdarên welatên din yên di nava kampa Holê de Rêveberiya Xweser çi di vê derbarê de dibêje? Çi welatekê din bo nimûne amade ye bo wergirtina zarokên xwe? Çekdar bin, malbatê wan bin. Dema ku em behsa zarokên kampa Holê yan jî nişteciyên kampa Holê dikin hawar em behsa 48 welatan dikin. Piraniya wan Sûrî ne, Iraqî ne û ji gelek welatê din yên cîhanê wekû Fransa, Brîtanya, Elmanya, Amerîka, Sûdan, Misir, Tûnis, Mexrib ji van tevaya welatan hene di kampa Holê de. Yên Sûrî, proseya veguhestin yanî derxistina kesên Sûrî niha bi biryarekê ji Rêveberiya Xweser de ku di dawiya sala derbasbûyî de dabû, hêdî hêdî prose, karwan, nav têne tomarkirin. Nek tenê zarok, kesên mezin jî têne derxistin. Ev ji bo Sûriyan. Ji bo Iraqiyan Rêveberiya Xweser û Rêveberatiya Kampê peywendî yanî hewlên xwe yê diplomasî bi hikûmeta Iraqê re dide ji bo ew jî zarok û jinên yên ku yên Iraqî yên ku li kampê hene werbigirin. Lê derbarê welatên biyanî, welatên Ewropî heya niha razî nebûne her çende çend zarok hatine yanî derdora bi giştî derdora 200 zarok ji bo welatê wan yên biyanî hatine vegerandin lê hejmarek gelekî kêm e beramber 35,000 zarok. Welatên wan razî nabin. Elmanya, Fransa, Brîtanya heya niha Amerîka razî nebûye zarokên xwe werbigirin. Ew yanî razî nabin wan kesan werbigirin yên ku beriya niha endamên DAIŞ'ê bûn çi mezin bin çi zarok bin ji ber ku ew dibêjin metirsiyê li ser civaka wan çê dike. Zor spas bo te li Qamişloyê bo van agahiyan. Di demên pêş de dema ku proseya radestkirinê jî dest pê dike di saetên dahatî de em ê zanyariyan ji we werbigirin.